Di vê xwendina taybetî de li Zanîngeha Başûra Kalîforniya xwendkarên navneteweyî digel hevberê xwe di Amerîkî kom dibin. Dersbêj Vincent Vigil dibêjî di ew ê li derve hatîn fêrê jiyana Amerîka dibin. Ew dişên ne bi tenê têkeliya xwendevanên Amerîkî bikin, belê dikarin pirsiyara li wan bikin, her wek pirsiyarên sade yên tu li her kesekî bikî, wekî tu demê xwe çawa bi ser dibî. Zanîngeha Başûra Kalîforniya bi werzişê tête nasîn, belê xwendkar dibêjin ew bi xwendina akademî hatîne. Ev xwendingeha fêrbûna hunerî ye ku bi rêveberê fîlmê Star Wars George Lucas li wêrê dest pê kiribû. Hindek tên bi xwendina kardariyê û hindek bi hunerî û hindek bi peywendiya an jî bi xwendina endazyariyê. Nêzîkî 66,000 xwendkarên biyanî bernameyê akademî dixwînin li Zanîngeha Başûra Kalîforniya. Yek ji çar xwendkarên xwendinê temam dikin û yek ji 10 xwendkarên hêşta derneçûne ji welatê biyanî ne. Bi rêveberê Ofîsa Karobarê Navnetewî li Zanîngeha Tony Tambasya dibêjît, Zanîngeha Başûra Kalîforniya xwendkara ji derve tînît. Nûke xwendevanên me xelkê 115 welat û herêmên cuda ne. Hindistan bi pileya yekem dêt bi 1500 xwendevana û jimara xwendevanên Çînî jî nêzîkî 1500 e. Zanîngehên Amerîkî dahatiyekî baş ji welatê biyanî werdigirin. Herdem xwendkarên biyanî parê xwendinê berî wext didin, belê her wesa xwendkarên biyanî dibine sebeb ku xerciya xwendinê girantir bibîtin. Rêvebera Rastpêriya Xwendkaran Catherine Harrington bêjît vê zanîngehê têkelê dixwe digel Asya hene. Ev e demek dirêj e xelk li seranserî Asya diçine Zanîngeha Başûra Kalîforniya. Xwendkarekê Japanî li wê klasê bû sala 1890 berê pitir ji sed salan. Ev rû Îwan Sî Şaw xelkê Pekînê masterê dixwîne li ser peywendiya. Min gelek heval hene ku çûne USC. Ev egera serekî bû min jî dixwest biçim wê derê. Her wisa li dema ez biçûk yek ji hevalên malbata me pêşinyar kir ez biçim wê zanîngehê. Seqayê dinya li Kalîforniyê hişk e belê xwendkarê endezyariyê Bigirem jî Singrao li xelkê Hindistanê pitir wextê xwe bi xwendina kitêba derbas dikin ne ku li derve bû yariya. Ez hinde xweşiyê nabînim. Hinek cara ez meşgûl im, hinek cara hevalên min meşgûl in û hinek cara profesor me meşgûl diket. Ew dibêjî sîstema xwendinê û destûdarê navnetewî dibine eger ku xwendinê xilas biket û pê bijît. Guhdarê hêja ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington hate belavkirin.